کشه دیره دوری ها چون کیوان آلیکاریا چندین کسین حمالاتین باکور کره اوین کو جوالات خوراوین او لچینه جه بوین دکه او آلیکاریا وان زاروکان او دین وان دکن اوین کو تو پاراستنا وانن یاسای تونهی چون دبیجه جبور روشال باکور کره گل کس حول دنن کو بار بکن بچن چینه جنن بهیوی ماین ملاتین چینه را دزوجن جار ناجه جبو خدمت مالان جار ناجه جبو کارمندیا سکسیت کارانی 그 중국에서는 그런 수요가 많고 gelek kes hene dixwazin jinan bikirin û gelek xelkê Kurya Bakur dixwazin cuda bin. ev kesin ji bakurê Xorê hatin zarokên wan hene li Çînê çûn alîkariya çendîn wan dikin evên ku dirawşik ne baş de demê em li Çînê me jiyanekî gelek baş nebû li vir li Kurya Başûr em azadîn. Vê biharê li zanîngeha Dorîhana gelek kesin ji Çînê raviyan perwerdehiyê bi xwendekarên dêrê re dibînin. Dema ew lêstûk û kenê xwe dikin mû nizane ka kî ye. Lêbelê gotinên li ser zimanên wan bûye nasnama jiyana wa. Rûyoyên King behsa malbata xwe û rewşa wa dike. Ew dibêje malbata me hewl dide ku jiyanekî baştir ava bike di tunebûnê de. 거의 길가에 풀이나 그런 게 거의 없어요. Giya derdûra me nebû ji ber ku mirovan şûna xwarinê giya dixwar. Gelek nîşaneyên kêran li ser singê Kim Chon-wan heye. Ew dibêje bavê min ev kiriye. 아빠가 준신 Babê min ev kir ji ber ku nexweşiyên mêjî wî hebûn. Keçe vê derê dibêje dêra wan alîkariyan wan kesan dike. Lêbelê hîn zîdetirê 30,000 jinên Xorêya Bakur li Çînê dijîn. Ev kes wek hemmelatiyên Çînê nayê nasîn. Tu parastina wana rojane ji tune ye. Piraniyan wan nikarin biçin zanîngeha an ji nexweşxaneya.